Em ê pê bawer bin û em ê pabendî. Partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî civînên dûvdirêj li dar dixe di mebesta girêdana kongirê xwe yê sêyem de û awayê firehkirina encûmenê û şêweyê pejirandina hêzên nû çi siyasî, çi yê jina çi yê ciwana pêgirê guftogûa wan e. Lê hê jî jin dimîne nerazî ji nûnertiya xwe di kongirê sêyem de. Xwest em jî heqê xwe û cihê xwe nav meclisê de bibînin. Nûnera me jî li mecalisê mehellî di meclisê de hebe. Ev serê salekî ye me teleb qedimandî û meclis wek gotî neraştiye yanî teleba me û dawa me nekiriye ino ka metalibê me çi ne û hazirbîna me di meclisê de em ê çi karî bikin. Em weke Yekîtiya Jinê Kurdistanê em dixwazin wek gotî hazir bin meclisê de. Û vî mutemerê siyemîn de wicûdek jimarek baş û heqê me wek Yekîtiya Jinê Kurdistanê em ser erdê kar dikin werê ji me re û em hazir bin meclisê de. Yekîtiya xwendevan û ciwana dibîne ne peywist e nav werine pejirandin lê belê hêzên heyî û hêzên karîger. Nûneratiya ciwana di Encûmena Niştimanî Kurdî de wek axir civata wa rêjeya wa 12 sedî ye. Berê 15 bû, em nizanin çima derketa 12. Reya min ez dixwazim eno kesê ku werine di encûmenê de nûnerê xorta yê ciwana bi rastî li erdê hebin û karibin tiştekî fiilî praktîkî li erdê bikin. Wekî dî jî em dixwazin eno nûneratî di Encûmena Niştimanî Kurdî de giştî bê. Yanî çi kesê di civaka Kurdî de heye cihê xwe di wê encûmenê de bigire ji ber ku ew sêwaneke beşekî sereke ye ji Kurdistana Sûrî. Tevgera Ciwanên Kurd nûnertiya xwe bi pênc endama red dike û biryara xwe ya dawî li hêviya biryara encûmenê dihêle. Em wek hisatî hatîn qismandin ji encûmenê de em ser radî ne bes em wek tevgera ciwanê Kurd em neradîna xwe didin ku ew kesê fislandîn hatîn encûmen de qebûlkirin bi navê tevgerê û logoyê tevgerê. Me ev biryara encûmen me neqid kiriye û em hêviya neqdê ne û ser ka çi biryar wê derxin em ê ser wê biryarê em jî hingî biryara xwe bidin. Encûmena Kurdî cihê xwe di koalîsyona Sûrî de digire û bawerîk navdewletî jî pê heye. Lê di va çend salên borî de qelsî ketiye karê wê û biryarên wê bi derengî têne standin. Gelo Kongirê Sêyem yê karibe evan pirsgirêka çareser bike? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.